Eva merê Qere Şêxmend e. Merê me Lolişî ye. Xwedê Rebbilalemîn hetîkê dinê ke çiqa qîzik hene bisitirîne. Çiqa xerîbê me hene destî xwe di ser re bigire û rêkê reîsê Êzidiyê me di ku derê de ne di bongînê were û xwe şir hetiyê bide û em li Yekîtiya Êzidiyan ne û Henenê Nesro dêka şehîd kiriye dest xwe em ne xidan û caqil bes elhemdulillah jê natirsim Xwedê cirhet daye me û Ocaqê Şêxmend Rebbilalemîn di bongîna şebab û qiçikê me giya wî ne. Bira wer cem. Xwedê rehetî kir vê dinê giştî ke. Eywa. Kafir dara em adet. Erê. Deng ker ser vî merî deng. Ez jî dîvarim dayî Golî Hesen. Ez pêkhatê Şêxmendî me. Em xudanê meran e. Ev merî reş dîrokê xwe pir kevnar e. Merî reş bûye sebebê hebûnê wicûdê mirovayî li ser wişkê erdê hebûnê hemê heywana. Çîrokê me de ê behsî Nebî Nûh dike. Lê sefînê Nebî Nûh binê xwe çiya ket kum bû. Merî wî reş xwe kune xwe kome ser ev kir. Xwe kire kunê sefîne bi ser avê ket. Bûye hebûnê mirova ser rûçikê erdî dîsa ji nû ve. Û em wek şêxmendî jî ez dibêm qurba jî kokê me şêxmend e. Û Merî reş cem e pir pîroz e. Hevalî însan e û dîrokê de çawa jin hatiye reşkirine û qirkirine dîrokê vî heywanî jî wisa ye. Mer jî hatiye reşkirine ew jî hevalî însan e, tehdê însana nake, qarişê însana nabe, hevaltiyê xwe pir baş e ji însana re û destê we sax be. Spas. Ax tu dinya boş û betal, ser te bengî bû. Hiba te ez avîtime nava vê cehnimê. Bi bedewiya te ez xapiyam, bûm maşoqê te û rûyê te de ez ketime geliyê heywayê. Hebûka dinyayê ye pûç ez kor kirim. Min qet nedît û fehm nekir kesî viya vir. Niha hewar gazî dikim, hema çilke av. Tu kes tune avê bide, halê min tune.